Nûçeyeke lezgîn ya girîng li ber destê me ye bîner Nicamê bore bi parve bikin ku artêşa Amerîkayê ji hikûmeta demkî dixwaze êrîşên xwe yên di navbera Tebqa û Helebê de rawestîne. En Fermandarê Fermandariya Navendî ya Amerîka CENTCOM Admiral Brad Cooper vê gavê daxuyaniyek belav kiriye û dibêje ku ew van xebatên ku têne kirin bi taybet ji bo Sûriyê û ji bo ku şer were rawestandin û rageşî zêdetir nebe pêşwazî dikin û bang li diyalogê dikin. Di heman wextê de bang li hêzên hikûmeta demkî kirine ku van êrîşên li heremên di navbera Tebqa û Helebê de demlidest rawestîne. Li gor ku Admiral Brad Cooper dibêje ev xebata ku ji bo DAIŞ'ê tê kirin pêwîstiya wê bi hevkoordîne û danûstandinek giştî di navbera koalîsyonê û hevkarên wê bi giştî heye bi taybet ji aliyê Amerîkayê ve ku tê birêvebirin. Di heman daxuyaniya xwe de dibêje ku gerek li Sûriyê aramî û lihevhatin çêbibe him li hindin û him jî bi cîranê wê re. Yanî ev daxuyaniyeke lezgîn e ku Amerîka bi rengekî rasterast ji hikûmeta demkî dixwaze êrîşên xwe yên di navbera Tebqa û Helebê de rawestîne ji ber ev di çarçoveya delhevkirinê de pêk hatibû ku gerek hêzên Sûriya Demokratîk ji Dêrhafir û Meskenê derkevin û li herêmekê rawestin lê belê hikûmeta demkî û çeteyên wê êrîş kirin. Lewra niha Amerîka bang li wan dike ku demlidest van êrîşan rawestînin.